Careka dî buhayê arî bi hemî cûrên xwe ve li Duhokê giran bû. Ev ê yekî jî kartêkirina rastexwe li ser hemî cumgeyên jiyanê dirust kiriye, bi taybetî jî li ser nanpîjiyan. Bi gotina xudanên wan eger ta dawiya vê heyvê ar erzan nebîtin, ew dî ji neçarî buhayê nanî giran ken. Me sengananî gelek kêm kir, geşte exîr hat. Yanî heger çend xurameke din jî jê ve bin, ew nabîte nan, dê bi tanîrê ve sişt û dê bi te xolî hemî pê ve. Me xwe taradeyekê xwe guncand wextê ar gehiştiye 42 hezar me nanê xwe gelek biçî kir. Belê fecede navbêna şev û rojek weza yanî bayê arî wisa giran bû 7000 8000 hinde li ca 10000 havetine ser bayê ê gînikê. Vê çendê jî nanpêjê me neçar kirin got eger ev arê me bi erzanî kirî xilas bibîtin em êdî neşên nanekî arî bikirîne ve û careke dest berdewamî bideyne çêkirina nanî ve. Hacî Salih birîkarekê arî ye, aşkera diket ku ji ber kîmiya înana arî wekî riya ar giran bibît û eger hemî heyvan ar bigehîte bajêrî, dê bihayê wî jî erzan bîtin. Bi gavê bi 48 a arê sifir em ê deyne firna 48 a. Çimkî tirkay giran e, nayê giran e. Û wekî dî jî nisbet arê adî, arê adî jî vi gavê ev e meselen heyva êk e yê hatî. Nîvek dana bû nîvek mabû. Evê nîva mayî jî bo çend wekîlekê dimayîn yê bo wa jî danin. Yanî yê kême ne mesele ew diye. Bes heker dinya germ bû û hat hemî serê teyva bêt û dinya germ e dê xirşik bedin ew bi xwe mecbûr e erzan bît. Dembûdemî buhayê arî girantir dibît. Pêştir gînîkê arî ji 42 hezar dînaran bû lê nûke nanpêjî bi 52 hezar dînaran gîniya arî dikerin. Ma wê heftiyekê ye careka dî bihayê arî li parêzgeha Duhokê giranbûneka berçav bi xwe ve dîtiye. Xudanên nanpêjiya jî dibêjin, heta serê heyvê eger ar erzan nebît ew dê neçar bin her girka naniya 240 gramî ji 250 dînaran bikene 500 dînar. Di maweyê borî de nêzîkî 70 nanpêjî ji ber giranbûna pêdiviyên nanî li sinûrê parêzgeha Duhokê hatine daye xistin. Nijar Mihemed Kursat News, Duhok.